Birêz Mehmet Ruştu Tiryakî parlamenterê Êlihê yê dem Partiyê ye. Tu bi xêr hatî birêz, Newroza te pîroz bê. Spas, nav xêrê de bin. Ez jî Newroz û Cejna Remezanê bi dilekî germ pîroz dikim. Silavekî germ ji temaşevanan re dişînim. Zor zor spas. Peyama we ya îsal ji bo Newrozê çi ye gelo? Yanî peyama Newrozê îsalê wek ku me nav kiribû azadî û yekîtiya Kurda ye. Yani em viya bêjin dem dema azadiyê ye, em dibên dem dema yekîtiya Kurda ye. Di nav van çend mehî de ji bo avakirina yekîtiya Kurda herkes dît gavên pir mezin hatin avêtin. Dema Rojava hatibû dorpêçkirin di bin êrîşekî pir mezin de bû. Yekîtiya Kurda me dît çawa ji bo azadiya, ji bo deriyê azadiyê veke çawa derîkî vebû me dît. Ji bo wî jî dirûşmeya îsal yekîtiya Kurda û azadî ye. Gelê Kurd nêzî azadiyê ye. Em viya dibînin. Gelê Kurd sedsalekî hunda kiriye lê belê ev sedsal baweriya me ew e ku ew ê li Rojhilata Navîn bibe sedsala Kurda. Li her çar perçê Kurdistanê Kurd roj bi roj nêzîka azadiyê dibin. Te behsa her çar perça kir ez ê yekser ji Rojava dest pê bikim. Rewşa Rojava niha hûn çawa dibînin? Ez viya bêjim yanî destkeftiyên Rojava hinek kes dibên qey ey destkeftiyên Rojava bi temamî ji destê wan çûye ev ya ne rast e. Dibe ku bi temamî azadî ava nebûbe. Dibe ku temamê Kurdistanê Rojavayê di destê Kurda de nîn be. Lê belê ji bo vî jî gavekî mezin hatiye avêtin. Gelê Kurd bê şer nexwest ku şer mezin bibe, nexwest ku şerekî navberê Kurda û Ereba û navberê gelê Kurd û gelên din a li Rojhilata Navî şer mezin bibe. Em bêjin bê şer lê belê bi peymana ji hinek ciya xwe kişandin lê belê perçê Kurdistanê herê mezin ê Rojava vêga em bêjin destê Kurda da ye. Rejîma Sûriyê jî rejîma Colanî jî em dikarin bêjin ji bo aşîtiyê û ji bo çareserkirina meselê Kurdistanê Rojavayê Hevdîtin hêj dewam dikin. Em dikarin bêjin her mesele çareser nebûbe jî ew êrîş 90% em dikarin bêjin hatiye merhelekê. Rojhilat niha rewşa Rojhilat bi rastî di bin bombebaranan de ne. Şerekî giran li wir tê kirin. Hûn hêviyeke çawa li wir dibînin li Rojhilat? Wê çawa be dema pêş de? Ez berê viya bêjim li gelek ciya yanî kurd viya nabêjin. Lê belê em bêjin cînarê kurda yên ku em bi hev re dijîn û li dervayê Kurdistanê hinek kes wek kurda wek eskerê desthilatdar re hêzên navnetewî dibînin. Ev ya ne rast e. Yanî gelê kurd nebûye di dîroka xwe de leşkerê kesekî nebûye. Tenê erdê xwe parastiye, li başûrê Kurdistanê neçûye ser Bexdayê, êrîş li Bexdayê nekiriye. Tenê li Kurdistana xwestiye Kurdistana Başûr biparêze, ji bo vî şer kiriye. Li Rojavayê Kurdistanê gelê Kurd hêzê wan çiqa bi quwet be jî neçûne ser Şamê, neçûne ser Laskê, neçûne ser Hema, neçûne Humusê. Erdê xwe parastine. Yanî erê têkiliya wan hebûye bi hêzên koalîsyonê re lê belê erdê xwe parastine. Îro jî gelê Kurdistanê Rojhilatê dibêjin em ne leşkerê keskî ne, em ê bi rejîmê re jî şer mezin nekin, em ê erdê xwe biparêzin. Em vî rejîmî neheqiyê vî rejîmî dizanin, dîroka me çi ye em dizanin. Em van êrîşa jî qebûl nakin. Lê belê eger êrîş li ser Kurdan nebe em ê tenê axa xwe biparêzin. Lê belê eger ger êrîşekî li ser Kurdistanê Rojhilatê bibe em ê erdê xwe biparêzin. Ev ya tiştekî girîng e. Kurd erdê xwe diparêzin, welatê xwe diparêzin, însanê xwe diparêzin. Birêz piştî cejnê Li parlamentoyê em ê gavên çawa bibînin? Komîsyona ku li parlamentoyê ava bûye. Yanî ji alî em bêjin hikûmetê, ji alî desthilatdara nêrînê wan ev e, tenê dixwazin xebata vî komîsyonê û xebata parlamentoyê tenê meselê çek berdan yanî şer dawîkirin ji bo wî hinekî qanûn, hinekî zagon derbas bikin. Tenê viya dixwazin yan di vî meseleyê de ew ê rewşê şerwanên PKK ew ê çî bibe, ew ê rewşên girtiyan ku ser navê PKK tên darizandin ya li hundirûne ceza hatiye kirin yan jî yên ku derheqê wan de dawa hatiye vekirin mecbûr mane ji Kurdistanê ji Tirkiyeyê derketine çûne koçberiyê ew ê rewşa wan çî bibe. Ji bo vî ew ê qanûnekî bê. Ew were yanî ew ê were. Em nabêjin di meha Nîsanê de lê belê di nav çend meha de ew ê di vî meseleyê de hinek gav bê avêtin. Lê belê meseleyê Kurda ne tenê şerê çekdarî ye, meseleyê Kurda ji vî zêdetir e. Em jî dibêjin ji bo zimanê zikmakî, ji bo zimanê perwerdehî, ji bo zimanê dayika lazim e hinekî gav bê avêtin. Hebûna Kurda li Tirkiye bi fermiyetê, erê bi fermiyetê, bi destûrê bingehîn lazim e bê qebûlkirin. Ji bo van jî pêwîstîkî heye ku gav bê avêtin. Xebata parlamentoyê, xebata partiyê demê jî bingeha wî ew ê ev be. Gelekî spas birêz Mehmet Ruştu Tiryakî parlamenterê Êlihê tu mêvanê me bû careke dî Newroza we pîroz bê bi xêr hatî ser çavan hatî. Spas ez jî silava xwe dişînim ji temaşevanê re carekî din Newroz û cejna Remezanê pîroz be.